Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavenda Nuçana Radyo Denge gelden başkodarın heja İrusihi İlone 2024 Düşemli Brüksel'e saat 8'de lamede çağırdı. Emin Nuçena var ucu peşkeş bikelne peşi çenser Nuçenme. Mike Arnott ve Abdullah Öcalan takas azat bibe. Gel zape drone xısum ve seyirci imhakir. Arteşa Türk Navçıya Ahmet Pasure tevgerek nüya dagir keriye da destekler. Kereke banklı gele başvuru Kurdistan eker denge xwebidin namzeten Welat Parêziyê netîjî dagirkeran. Netewên Ekbûyî got 100,000 kes ji Lübnanê reviyane Sûriyeyê. Hamasê ragihand ku berpirsê wan yê Lübnanê jî hatiye kuştin. Dubareden başkodarın hejem dest bi berfiriyan û çên xwe dikin HPG ragihand li zapê droneyekê hatiye xistin mobesek jî hatiye imhakirin navên de ragihandûn çepemeniya HPG têkîdarê şerê giran Êrîçayê Kurdistanê agahiyê nû dan. HPG ragihand ku gerlarını zap û metîna gelek çalakî kirine û van agahiyan dide. Li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê zapê 27 Êlûnê li qada berxwedana yekirî cûdî kamereyeke mobese bi çalakiyeke sekwanî hatiye imhakirin. Herwa li heman qadê dronekê artêşa Tirk bi çekên ferdî hatiye xistin. 28 Êlûnê jî gerlayên bi çekên giran derd û dagirkerên li qada berxwedana yekirî bihardane. Li encama çalakiyê de tevgera dagirkeriyê a qadê hatiye rewestandin. Li Herêma Metînayê 28 Êlûnê artêşa Tirk bi helîkopteran qadê berxwedana yên dergelê Beşîlî û serê Metînayê bombebaran kiriye. Gerîlayên yekser müdaxele kirine û di encamê de helîkopter neçar man ji qadê biçin. HPG têkîdarî sûcên şer êrişên hewayî yên artêşa Tirk jî agahî da. 27 Êlûnê tûleyên şer ên li qadên berxwedanê yên girê FM û bihar çar caran bi teqnemeniyên qedexekirî carekê jî bi droneyên bombebarkirî hatiye bombebaran kirin. Di navbera 27, 28 û 29 Êlûnê jî li Xakurkê qadên berbizinê girê Qele, Şehîd Şerîf, Goşînê û Xinêrê jor li garê qadên Mêranê, Hevtepax, Sêdarê, Şiyê, girê Sîser, Dirêşê, Deşta Kafiye û girê li Metînayê qada dergelê li Herêma Şehîd Delîl a Rojavayê zapê girê Biharê û li Qendîlê qada Beywanê bi giştî sû du caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Heman rojan li dijî gelek qadên Metîna û Rojavayê zapê sû 6 caran êrişên bi helîkopteran pêk hatiye. Artêşa Tirk Navçıya Ahmet Pasure tevgerek nûya dagirkeriyê da dest pê kirin walîtiya dewleta Tirka dagirker li hin herêmên Amedê qedexe ragihand. Qedexe herêmên Şîngelê ya di navbera gundê Eskarê û Zozanên Simatek, Guhernê û Nedregûşê yên navçeya Pasurê digire nava xwe. Di çarçoveyê qedexeyê de ji bo 15 rojan wekî Herêma Ewliya Taybeta demkî hat ragihandin. Bi qedexeyê re li dijî gundê Eskarê û Zozanên Simetak, Guhernê, Nedregûşê û derdorên wê tevgera dagirkeriyê dest pê kiriye. Duh di saetên serê sibehê de yekîniyên askerî û cerdevan bi waseytên sivîl û leşkerî sevkî herêmê hatine kirin. Asker li hin deveran bi cih bûn û tevger her ku diçe berfirehtir dibe. Li gurî çavkanî balafirên biçek û bê mirov sîha jî li ser mezreyan digere. Heman çavkanî ragihand ku qadên bi daristan ê mezreya Simatekê gelek caran bi helîkopterê şer hatiye bombebaran kirin. Hat ragandin ku li herêmê tevgera dagirkeriyê bi berfirehî dewam dike. Welatiyên ku xwestin biçin gundê Eskarê ji alî askerên artêşa dagirker ve hatiye asten kirin. Ketin û derketina herêmê ji alî askeran ve tê kontrol kirin û asten kirin. Mike Arnott gut ve Abdullah Öcalan takas azat bibe pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çaresêrî dike ve sala duyemîn. Di çarçoya pengavê de ew ê di navbera yek û dehê cotmehê de li Almanya, Fransa, Belçika, Avusturya, Sîvîsre, İspanya, İtalya, Süwêd, Yunanistan, Slovanya, Kolombiya û Kıbrısê çalakî bêne ve darxistin. Di çarçoya pengavê de li Brîtanya û İskoçyayê jî wê çalakiyên berfireh hebin. Yek ji saziyên ku wê çalakî li dar bikeve ji Kongreya Yekîtiya Sendikayên İskoçya, Sütüs û ku 550,000 endamên wê hene 40 sendika û 20 konseyên sendika bi ser ve girêdayîne.
توس آمدکاری دکه کو با مابستا سالوگرا دویمین آپینگا و دودوی جوتمه لآواهی سندکای جیوینه که چپملی لدار بخه. د جیوینه ده و نامه اکوژ وزیر کارن در و بریتانیا داوید لاما ایره شاندیه برای گشت جپار و بکه. د نامه ده قلا تجدال سر ریبر اپو پرسکرکا کرده کرن. هر و سازین جهمو پارتین کردستانی لهف کم ببن و تکیلداری پینگا و هلوسته که هف پار نشان بدن. لیورپول بی پریستول، بی کون، سیتفیل، اکتر، اندرو بگینجی و پیشنگتی مجلس انگل کرد چالاکی بینل دار خستن. تبگر جوان شورشگر جوی مش و ترکیه بیسیکلتان ندار بخم. سکرتر گشتیا کنفدراسیون سندیکایان دون میکل آرنولد بانکل ترکیه کرکو جبو چاره سریه bu کردان ردس به دانستاندن بکه. میک آرنولد جبو پیشکتنا گل کرد adal دانستاندن به ترکیه ره پیوسته برز عبدالله öcalan azad bebe. Sendikavanın İskoçi paradigmaya konfederalizma demokratik niviselini ser azadiya jine u mijara ekoloji ve keçavkanın süt vergirtin edibine u dibêje bi dîtin ama fikrên wî ji meseleya Kurd vêdetir xwedî giringiyeke mezin e. Ji bo heremeke hîn berfire her wiha ji bo çareseriya siyasî ya pirsgirêkê nav neteweyî xwedî potansiyeleke mezin e. La Avusturya berhemen Reber Abdullah Öcalan hatin xwendin tevgerajinin Kurdiya Avusturya bi duruşmaya naji sistema qirkirin tecrit û işkence ya li ser Reber Abdullah Öcalan re azadî ji Reber Apore çareserî ji pirsgirêkira Kurd re li paytaxta Viyana û bajarên Graz û Linzê li navên dencivaka Kurda Demokratik rojên xwendina Pirtûkên Reber Apodan dest pê kirin. Li bajarê Linzê beşên ji berhema siyaseta serdema şaristaniya demokratik siyaseta demokratikê li Viyanê jî not û namên Reber Abdullah Öcalan yên li ser felsefeya jin jiyan azadî hatin xwendin. Li bajarê Grazê jî nirxandinên rêbertî yên li ser afirandina qadên azadiyê sistema xweparastinê jine hatin nivîsandin. Çalakiyên li herêmên cuda rastî alaqeyeke mezin hatin. Bi pêkanînên asîmilasyonê yên bê sînor xwestina qirkirina çandî tamam bikin. Ajansa Nûçeyan ANF ji nirxandinên Reber Abdullah Öcalan rêzenivîseke li ser asîmilasyona qirkirina çanda Kurd amade kiriye. Reber Öcalan dibêje çanda Kurd tevaya dîrokê de di mezinkirina çanda çemê sereke de roleke sereke lîstiye. Ji ber ku cih û warê Kurdan timî bi qada şer ji bo hebûna xwe biparêze û bergiriya xwe bike xwe vekişan de serê çiyan. Bi saya çiyan karibûye bibe gelê herî kevin û bibe xwediyê vê nasnameyê. Ji bajar re timî di pozisyoneke dijber demaye û bajar weke canavareke dîtiye. Lewma çanda qabîle û eşîrê ya jêre û resmê heta îro hebûna xwe parastiye. Fermo, qabile û eşîre şêwe û qalîbe bingihîn ê çanda Kurde. Sosyoloji çanda eşîrê weke çandeke biriya baviktî û xizmetiyê nabîne. Çandeke jiyana azad û şêwezekî heyînê dibîne. Lê cem Kurdan çanda eşîrê geleke bihêz û xurt e. Ji ber ku tevaya dîroka şaristaniyê bûne xwedî îrade. Bi berxwedanê xwedî li hebûna xwe jiyana azad derketine. Di rê û resma zerdeştiyê jî ji rê û resma olên semîtîk cudatir e. Mirovan nake evd. Bêhtir wan dikşîne aliyê jiyana azad. Di navbera wan de cudahiyeke awqasî bi kok û binyat heye. Di dema serdestiya İslamê de rê û resma zerdeştî derxwar û bi vê re jî evdîtî hat. Desthilatdariya İslamê bi dijwarî dijminatiya rê û resma zerdeştî kir. Di binê vê dijminatiyê de diyardeya avdikirine heye. Kurtçı qazî tevlî İslama desthilatdariyê bûne awqasî bûne avd bûne kole û ew xusûseke geleke giring e. Li dijî vê jî berxwedanên li ser bingehê Alewîtî û Ezîdatiyê bi rê û resma zerdeştiya kevin re têkildarin û îradeya jiyana azad parastiye. Tariqat û mezhebên ji İslama desthilatdariyê reviyane û têkildarê nexweşiya desthilatdariyê nebûne. Bêhtir alîkariya jiyaneke azad û bi ahlak kirine. Çanda Kurdan bi awayeke bingehîn di serdema nîvîn de bi van duriyan hem hebûna xwe parastiye hem jî di jiyana xwe de cih nedaye evdîtiyeke bikeve hinavê wê û xwesteka xwe ya ji bo azadiyê bi dilsozî dewam kiriye.
Keneke gut dive geleme denge xwe bide namzetên Welat Parêz yên netîje dagirkeran konser ve bera Kongreyên Teviya Kurdistanê Keneke têkildarî hilbijartinên Başûrê Kurdistanê daxuyaniyek da. Konseyê dest şankir ku hilbijartin tu qonaqeke aloz û krîzê de pêk tê û ev nirxandin kir. Li aliyekê krîz û pirsgirêkên hikûmeta herêmê gelek li gel Baxdayê li aliyê din destwerdana askerî ewlekarî û kaotîk a dewletên herêmê. Hikûmeta Baxdayê dibe ku hewl bide statûya herêma lawaz bike têk bibe û bi afirandina pirsgirêkên din destkeftiyan kêm bike. Keneke rewşa piştî pêvajoya referanduma 2017 bîbêr xist û wiha dewam kir. Iraqê beşeke mezin ji xaka Başûrê Kurdistanê ji nî ve desteser kir pêvajoya guhertina demografiya bajar û bajarokên Kurdistanê doman. Bi dewletên herêmê re jî ji bo têkbirina destkeftiyên gelek Kurd kompleyan çêdike. Mijarek pir girîng jî dadgeriya dewleta Tirk a li ser Başûrê Kurdistanê ye. Tirkiye beşeke mezin dagir kiriye û weke xwediyê axê tevdigere. Keneke di daxuyaniya xwe de dest şankir ku li gel hemû fikaran jî derfeteke mezin a serkeftinê heye û ev daxwaz kirin. Ev hilbijartin girîngin divê gelê me biçe ser sonduqan denge xwe bide namzetên Welat Parêz ên netîje dagirkeran. Divê hemû aliyên siyasî beşdarî hilbijartinê dibin di peymanên xwe de bi zimaneke siyasî plan û projeyên xwe pêşkeş bikin. Zimanê sucdarî û heqaretê bikar neynin. Hilbijartin divê dibin atmosfereke demokratîk de bênekirin şîddet neyê bikaranîn. Divê hemû hêz ji encamên hilbijartinê re rêzê bigirin û li gurê encama hikûmeteke demokratîk were ava kirin. Ji pêşengên malbata Gulo ku di têkoşîna azadiya Kurdistanê de berdelengiran da Necah Gulo derbarê xiyaneta PDK de ji anî fere axivî. Necah Gulo dibêje PDK êdî bi dewleta Tirk re bûye yek. Demê hatmalê Şehîd Mustafa got birê me ez ev 4-5 salê min nav kar deme me gelek tevlîbûn kiriye ez ê biçim. Ewî jî got min jî sozê Xwedayî ez ê jî biçim. Wê demê rehmetiya dayika wan rehma Xwedê lê be got bera sebrî biçe safet de neçe. Bi seda keç û xor tevlî kirine û ez firma me ez ê biçim û bera ew xebatê siyasî bike karê siyasî bike. Tevlîbûna pêşmerga bi Tirkare û êrişê hevalê me kirin. Wê demê yanî şerekî gelkî giran çêbû. Qaneta mala Berzanî ve gelek caran ban dikin tu nikare tevlî bibe ne birêber. Ji bo gelê xwe bikin. Heger Kurd hemî yek bana bêgo kes alîkariya me jî bike menê ev welat rizgar bikira. Ev gelê Welat Parêz, gelê Kurd bi malê xwe, bi canê xwe, bi zarê xwe em bi serokatiya xwe re ne, em ê çalakiyê xwe bilind bikin. Yek, hetanî em rêber apo fîzîkî azad nekin, em ê nesekinin û em ê rûnenên, em ê heyf û tola şehîdê xwe rakin, kî dibe bera bibe. Em ê heyf û tola şehîdê xwe di zikê mîta û xıyanetê û qedepê de em ê nehêlin. Dîsa dibêjim şehîd namirin, bijî rêber apo, bê rêber apo jiyan abin. Jinolojiya çareserkirina pirsgirêkên civakî ye. Endamên navenda lêkolînê Jinolojiya ya bajarê Dêrikê Nofa Alî derbarê konferansa duyemîn Akademiya Jinolojiyê de ji Anhayê raxivî got. Konferansê du rojan di 25-26 Îlûnê li bajara Hesekê hate pêkanîn. Gelek caran jinolojî şaş hatiye penasêkirin. Jinolojî zanista jin, jiyan û hevjiyanê ye. Lewma em hevjiyanê esas digirin, em dikarin bêjin jinolojî zanista civakî ya vê serdeme ye. Gelek filozofên mîna İbn Xeldun rola jinê di civakê de girîng dîtine lê serneketine û krîz ji holê ranebûye. Em nêrînên her du zayandan di ber çavan re derbas dikin û dibînin ku pirsgirêkên civakê bi zanista jinê çareser dibin. Niha rêbaza me jî mîtolojî ye. Çînê sermedar rêbazek ku civakê di nava xwe de difetisîne, rêbazek ku li gorî berjewendiya xwe kar û xebatan dide meşandin heye.
Lewma jinolojî li dijî vê rêbaziyê yan jî em dikarin bêjin ku alternatîfa û îddia jî ew ku civakê û aramiya civakê bi jinê ve girêdayî ye. Nofo Alî Herî dawî got di civaka me de di warê etîk û estêtîk de nasame ahlak û şerefê ye ji bîrê ahlak û şerefê tu penaseyên din tune ye. Lê em weke jinolojî etîk û estêtîk penase nûjen dikin û di hundura civakê de derdixin pêş. Yekem kesa ku ev têgîn bi pêş xistiye û kiriye mal û milkê jinolojî Şehîd Nagihan Akarsel e. Hêzên Ewlekariya Hundur ji bo aramî û ewlehiya Dêrazorê kar dike. Endama reveberiya giştiya Hêzên Ewlekariya Hundur ya Dêrazorê Lor Al-Samtim ji Anêfera Axiviyê got weke zarokên Dêrazorê em ê herema xwe ji eşîran hemûyan biparêzin. Hêzên Ewlekariya Hundur di vê demê de bi roleke girîng rabûn 24 satan tevlî kar dibin piştî têkbirina çeteyên Daişê êrişên dewleta Tirka dageker û çeteyên wê dest pê kirin. Lor El-Hessetem balkişan ser êrişên desthilatariya Şamê ku bi destê çeteyên Tîfa El-Wetanî dike û got desthilatariya Şamê ji ber dela li dijî hêzên dagerker û komên çeteyên biyanî şer bike êrişî gelê Dêrazorê dike. Em bersivek Kurd didine van hêzên çete nêzî saleke ye ku me dest bi operasyona kirna ewlehî û aramiya li Dêrazorê kiriye. Qesedê û saziyên li herêmê teva destekê didine me. Em rê nadin tu hêzên ku aramiya herêmê xirab bike. Larî El-Sitem herî dawî got mîsogerkirina aramiya herêmê wezîfeya me sereke ye. Hem li dijî şaniyên weşartî hem jî li dijî hemberî bazirganên narkotîkê û sûcên organîzeyî karên me bêhna berdewam dike. Em weke zarokên Dêrazorê em ê herema xwe ji hemû êrîşan biparêzin. Yekane hêza ku ji bo civakê dixebite reveberiya xweser û saziyên wê ne. Em bank li herkesî dikin ku li dora reveberiya xweser bicivin û Dêrazorê aram û ewle bikin. Li balafirgeha Wanê şewat derket di saetên serê sibehê de li balafirgeha Ferîd Melen a Wanê şewat derket hat zanî ku şewat ji ber panoya ceyranê derketî û li ser vê yekê rêwî û balafirgeh hatine derxistin. Komên agirkujiyê müdaxeleyê şewatê kirine û şewat rê li ber tirsekê mezin vekiriye. Hat zanî ku rêwîtiya bi balafiran heta demekê hatiye betal kirin. Li Wanê Sümeyya û Rojîn bi rojanê windane ajansa nûçar Mezopotamya ma ragihand ku xwendekara lîse Sümeyya Azîz ya 15 salî 11 rojin xwendekara zanîngeha Wanê Rojîn Kabayiş ya 21 salî jî ji 27 îlonê vir ve windane tu agahî ji wan nayê girtin. Ajansê got ku Rojîn Kabayiş li zanîngeha Wanê beşê tendurustiya zarokan dixwîne û li yurda Seyîd Fehîm Arvasî ya keçan dimîne. Malbata Karabîş li dijî rêveberên yurdê de gîlî kiriye. Ji sedema ku nasname telefon av û xwarina wê li qeraxên gola Wanê hatine dîtin li golê lêgerîn tê kirin. Xwendekara lîsê Sümeyya Azîz jî li navçeya wan Riya Armûşê li taxa Bahçıvan rûdine di 19 Cotmehê de çû dibistanê û winda bû. Navên da komeleya jinan ya Star ya girêdayî baroya Wanê ragihand ku ev şoptarên her du keçên windane. Netewên Yekbûyî ragihand 7,000 kes ji Lublanê revyanê Sûriyeyê. Komîseriya Bilind ê penaberan a Netewên Yekbûyî Philip Gardin li ger Xê daxuyanek da û got ji ber êrişên hawayên İsraîlê zêdeyî 7,000 kes ji şeniyên Lublan û Sûriyeyê derbasî Sûriyeyê bûne. Koçberî dewam dike. Grant ragihand ku UNHCRê bi saziyên herêmî û heyvasora Sûriyê re ji bo alîkarî bi devan kesan di 4 noqteyên derbasbûnê de ne. Roja şemiyê saziya penaberan a Netewên Yekbûyî ragihand bû nêzî 50,000 kes reviyaya Sûriyeyê ev jî nîşan de ku di nav du rojan de hejmara kesên reviyane du qet zêdetir bûye. Çavkaniyên UNHCRê diyar kirin ku ji sedî heştê van kesan Sûriyeyên li welatê xwe vegeriyane ji sedî bîst jî Lublanên ku neçarmane ji welatê xwe birevin. Roja yekşemê bernameya cîhanê ya Xurekê ya Netewên Yekbûyî ve PP ragihand ku ji bo alîkariya nêzîkî milyonê kesî li Lublanê ji şer bi bandor bûne bikin operasyoneke lezgindane dest pê kirin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Şatê Sûriyê jî ji ber êrişên İsraîlê koçberên ku vegerin welatê xwe bi awayekî ewle cih bibin maseyê krîzê ava kiriye.
Tevgere Hamas ragihand ku berpirsê wan yê Lübnanê tevî endamên malbatê xwe hatiye kuştin. Êrişên İsraîlê yên li ser Lübnanê bêhnaber dewam dike. Tevgera Hamasê bi daxuyanekê ragihand ku artêşa İsraîlê li kampa Bez a penaberên Filîstînê ya li başûrê Lübnanê mala berpirsê tevgerê yê Lübnanê Fetîh Şerîf Ebu El Emîn bombebaran kiriye. Hamasê daxuyand ku di encama bombebaranê de Fetîh Şerîf Ebu El Emîn tevî hevjin keç û kurê xwe hatiye kuştin. Artêşa İsraîlê berbangê vê sibehê bi balafireke bê mirov a biçek avahiyek li Beyrûdê bombebaran kir. Ji destpêka şerê İsraîl û Hamasê ve êriş a yekemîn ku li navendê Beyrûtê tê kirin. Li gorî çavkaniyên ewlehiyê de encama bombebaranê de 4 kes hatine kuştin. Li gorî heman çavkanî İsraîlê li herêma kola avahiya du endamên koma mukawama a İslamiya ya Lübnanê kiriye hedef. Eniya gela rizgariya Filîstînê ragihand ku di êrişa İsraîlê ya li Beyrûtê de 3 endamên wê hatine kuştin. Belê godarên hêja menûçeyên nîr bû pêşkêşkirin ji bo godarkirina we spas ana xatirê we dem baş.